Bi boneya salvegera yekê ya dagirkirina herêma Efrînê ji aliyê Tirkî û grûpên çekdar ve bi hezaran xelkê Kobanî û herêma Firatê xwepêşandanek li dar xistin. Di xwepêşandanê de lafîteyên şermezarkirinê her wiha pelên dara zeytûnê hatin rakirin. Xwepêşandêran anîn ziman ku herêma Efrînê bi bazarên siyasî hat dagirkirin û dan zanîn ku dibe civaka navnetewî bi erka xwe rabe ta ku Efrîn rizgar bibe. Her wiha bal kişandin ku bi sedhezaran xelkê Efrînê koçber in û nikarin ji ber kiryarên Tirkî û grûpên çekdar vegerin cîh û warê xwe. Me 58 jan berxwe dan li çiyayê Efrînê û me viqas bi hezaran şehîd dan û Rûs û Amerîka em firotin. Dewletên navnetewî divê em mafê însanan diparêzin, em neparastin. Me bi hezaran, me bi hezaran me şehîd dan. Kanî parastina însanetî, kanî parastina exlaqî, ka parastina wekhevî, ka parastina demokratî, ti demokratî me nedî. Hevserokê Rêveberiya TEV-DEMê ê Efrînê Xerîb Hiso ji Dengê Amerîka re diyar kir ku di heyama sala borî de ji tevahî cîhanê re hat zelalkirin ku bi hêzên ketî Efrînê re tenê xerabûn û wêran hat. Lê tevî wê jî cîhan tev da bêdeng e li hember bûyerên li Efrînê rû didin. Hiso da zanîn ku wê tekoşîna wan dewam bike ta rizgarkirina Efrînê û vegera xelkê wê. Tu azadî neaniye, binpêkirin aniye, îrade şikandin aniye, xwezayê xerakirin aniye, deverên bi nirx, deverên pîroz ê ol û mezhebê ku di hundirê Efrînê de binpê kiriye, deverên dîrokî binpê kiriye. Yanî ev çi dil azadî aniye? Demekî dagirkerî ye. Ew baş jî zane dagirkeriyekî zulm aniye, dervî qanûnê ye, dervî hiqûqê ye. Mixabin li pêşberî dinya alemê yanî ev dagirkeriya çêbû. Bê ku yek dengê xwe bike, bê ku yek piştgiriya vê berxwedana ku li hember dagirkeriyê hatiye kirin, dengê xwe nekirin. Hêjaye bi bîrxistinê ku di bîstî meha yekê sala 2018 Tirkî û hejmarek ji grûpên çekdar yên Sûriyê dest bi operasyona Efrînê kirin û şer û pevçûnên giran di navberî êrîşkaran û hêzên YPG'ê de derket holê û piştî du mehan herêma Efrînê ket destê Tirkiyê. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.